Hilbijartinên 11 Nîsanê serkeftina xıyanet û şanoya Bafıl Talebanî. Di 11 Nîsanê da di bin banê parlamentoya Iraqê da ne pêvajoyek demokratîk, lê berê lîstikekê mafyawarî ya bi navê hilbijartina serokkomarî hat lîstin. Bafıl Talebanî bi kesayetiya xwe ya megaloman bi egoyeke ku sînora nas nakin û bi tênîbûnekî desthilatdariyê li gel wan aliyên Şîa û Sunniyên ku hebûna Kurdan û wekî jehrê dibînin li ser 1-0 rûnişt. Hinek bi bêşermî dibêjin ev serkeftina yenekê ye. Ma bi rastî serkeftin e, werin em li rûyê rastiyê vê şanoyê binêrin. Partiyeke ku di sindoqa da winda kiriye, çawa bi ser dikeve. Gelo yeneke di kîjan hilbijartina rewa da bûye partiya yêkem. Ma di hilbijartinên 20 Cotmeha 2024 da bi ser ketin, na. Ma di hilbijartinên parlamentoya Iraqê yên nehî mijdara 2025 da serkeftinek bi dest xistin, qet na. Nexwe ev serkeftin ji kîjan qulê derket? Bersiv Zelal e. Bafıl Talebanî çû di hemêza dijminên sondxwarî yên Kurdistanê da rûnişt. Wî sondxwar ku bibe xizmetkarên netewperestên Ereb û şovenîstên ku destkeftiyên gelê Kurd wekî gepekê dibînin. Ev ne serkeftina siyasî ye. Ev bihayê firotina îradeya netewî bi destxistina kursiyekê bi kirê ye. 11 Nîsanê roja mîsogerkirina kursiyê bi hevkariya dijmin. 11 Nîsanê ne rojekê ku pedekê winda kiribe. Ev roja reş e ku yenekê bi hevkariya dagirkeran kursiyê xwe yê lerzok mîsoger kir. Di siyasetê da dibêjin karên berê garantiya karên pêşerojê ne. Nexwe em binêrin ka Bafıl di 10 salên dawî da çi garantî daye me? Xıyaneta Kerkûkê. Bafıl bajarekê qedîmê wekî Kerkûkê radestê hecdî şeعبî û pasdarên Îranê kir. Ji bo parêzgerekî ku tenê navê wî yeneke be, wî rêveberiya çandiniyê û saziyên stratejîk pêşkêşî Ereban kir. Ji dema Saddam ve cara yêkem e ku bi xêra yenekê Erebkirin yanî terîb bi vî rengî bi fermî vedigere. Wan Kerkûk firot, paşê jî parça parça saziyên wê firotin. Teror û tirs kesên wekî hevkarcav tenê ji ber ku rexne li dîktatoriya wî girtin hatin qetilkirin. Li Lalezarê xwîna ciwanên Kurd hat rijandin û bi saxiyê hatin şewitandin. Talana aborî, qaçaxşetiya perayan, destdanîna ser dahata gumrikan, şewata bi guman a bazara lengê û provokasyonên li lacan. Ev hemû karê Bafıl û tîmavî ne. Nûnerê hecî şeعبî yan serokê partiyekê. Zêdetirî 40 rojan e Kurdistan tê bombabarankirin. 16 şehîdên me hene. Zarokên Kurd sêwî man. Lê Bafıl Talebanî li şîna ku hesabê vê zilmê bipirse, di 12 Nîsanê da derdikeve û ji ber êrişên hecdî şeعبî yên li ser welatên cîran lêborînê dixwaze. Ev ne tenê bêexlaqî ye. Ev îxaneta li xwîna şehîdan e. Bafıl Talebanî bi vî rengî nîşan da ku ew ne nûnerê gelê Kurd. Lê belê nûnerê hecdî şeعبî û kesên wekî Rayan Kildanî û Qeys Xez'elî ye. Ev ê ji niha û pêve jî bi heman çeteyan ku her roj êrişî axa Kurdistanê dikin re li dijî berjewendiyên gelê xwe tev bigere. Bafıl Talebanî yeneka îro êdî ne aktorekî siyasî Kurd e. Ew amûrekî şikestî ne di destên neyarên Kurdistanê de.